Hejmûna Îran û Amerîkaya di nava Iraqê de di qonaxa bihêt de berevkî vekî serkeftî ez ê digel berêz Bedirxan Zawîteyî şirovekarê siyasî ku dê payekî rasta xwe ji Duhokê digel me de bû ez ê behs bikim. Berêz Bedirxan gelek spas ku hûn digel me de ne. Êdî ji encamên hilbijartinên Perlemanê Iraqê berev milmilaneyeke pêstir a di nêvbera hêzên herêmî û nêvdewletî de şansê kê zêdetir e bi taybetî jî Iraqa bihêt bo birêvebirinê kesatiyên ku dê birêve bim destnîşan bikin. Washington yan jî Tehran e vê carê. Spêda te û bîner dikey 24 baş kak jivan. Nek nû kemşên bijîn her piştî ruxyana rejêma Be'es sala 2003 ta nûke hîç careke û hilbijartinê li vî welatî hatîne kirin nebûyne Hêvênekan jî bijîn proseyeka siyasî ya sexlem li vî welatî ser encamê hilbijartinan ava nebûye. Û hîç rengekî jî eger tu seyr key biryara ya êklakirina gelek babeta li vî welatî destê layenê siyasiyê Iraqî bi xwe de nebûye. Gelek cara rêkkeftin hatîne kirin, proseya siyasî ketiye ser rişkekê lê eger gorey berjewendiyê Welatekî wekû Îran yan Emrîka nebûye ya serkeftî nebûye. Û ev guherînê di navbera sala 2021 û 25 de rî dayîn taybet jî Rojhilata Naverast ku rejîma Sûriyê nemaye ev wez'ê taze hatiye pêş yê babetê yê Filistînê û Îsraîlê piştî rîdanê di heftî Oktoberê bi hatina bi hêz ya Emrîka bo navçê û bi şêwazekî dî Dê gelek karîgeriya xwe li ser vê prosê hebîtin an ku derencamê di vê prosê, proseka siyasî ya saxlem ser ava nabît ber ku biryara wê û êklakirina wê dê destê du welatê dî de bît êk ji we welatekê wekû Îranê yê navçê ye yê dî welatekê zilhêzê wekû Emrîka ku boçûn û û plan û dîtinê cuda hene bo Rojhilata Naverast. Li qonaxê dahatî. Lewra ev cimocolê têne kirin ta radeyekî jî bi taybet em bêjîn piştî wez'ê Sûriyê ev guhirnêt mezin bi ser de hatîn, êdî dê Îran hemî hewla det kartê di xwe di fişarê, gorey berjewendiyê di xwe di Iraqê de bi kar bînît rê nedetin ku hejmona wê di Iraqê de ta wî radeyê lawaz bibît ku vegerîte sinorê di xwe ew fişarê di nûke li ser Îranê heyîn tundtir lê bên. An ku di hemî hewlekê de ku yêdî ew hilbijartinê hatîne kirin ku ji peyama Îranê jî diyar bû ku ya dilxweş e ku ew layenê pitir nêzîkî Îranê serkeftî bûne di hilbijartina de. Peyama Emrîka jî bi tenê destxweşî bû li hikûmeta Iraqê ku ev prose encam da hîç rengekî jî îşaret neda encama. An ku li vêrê de diyar bît ew nakokî û boçûnê cuda ye piştî prosa hilbijartina dê çine çi qonax de. Baş e berêz Bedirxan yanê Tu dibêjî Îran dê hemî kartê xwe hemî hêza xwe di nava Iraqê de bi kar bîne wekî tu bêjî take aliye nû ket nava navçeyê de destê wê mayî. Amerîka jî kartên fişarê hene di nava Iraqê de bi kar bîne çi li beramberî Îranê çi li beramberî bi taybetî jî ew hêzên nizîkî wê. Çarçoveya hemahengiyê serê hemiya de ku dê di vê hefteya bihê de danûstandina dest pê biket. Heta çi rade dê şêt balansa hêzê biparêzin. Ne berjewendiyên Îranê têk biçin hevsinûr e. Ne jî berjewendiyên Amerîkayê têk biçin, hem ewlekarî hem jî kartên aborî jî destê wê dane. Kak Jivan navbera hilbijartinê 2021 û hilbijartinê 2025 çarçewê hemahengiyê ku Zorîneyeka grûpê şîî pêk hat bû ku di hilbijartina de serkeftî nebûn. Li van hilbijartina zorîneya kursîka ketiye ber destê we. Yanî pêşbînî tê te kirin 170 heta 175 kursîk pitir jî li ber destê çarçovê hemahengiyê hebûn bo rîniştina ya perlemanî bo êklakirina gelek babet û postên girêdayî hikûmeta nû ya Iraqê. Lê ekwan bêjîn ku Îran di hemî fişara ket ku êdî Ev hikûmeta nû ya Iraqê pitir girêdayî wê bît û berjewendiyê tê parêzît bû hindê zivirî te ve ku gorankariyê mezin deverê çêbûn. Êk ji xalê bi hêzê Îranê deverê de ku deselata Sûriyê bû nûke rûxyaye û Sûriya kanî hatiye pêş ku Rojava bi cidî ser Sûriyê kar diket û em bînîn jî bi çi reng reftarê digel deselatan ya Sûriyê diket. Lewra jî. Emrîka hatinayê bo navçeyê vê carê serederiyeka cuda di digel Iraqê ket, nek tenê gef û gurz weşandin û vî rengî bin, belko badekê gelekê hestiyar û giring berdestê îdaraniya Emrîka hene ji wana babetê aborî, fişarê emnî, taybet jî babetê girêday tîrorê û Parê dizîna dolarê Iraqê ku yê barkodkiriye layê yê Benqa Navendiya Emrîkî gelek badekê vî rengî hene eger bêt û tewecuha ya hikûmeta niya Iraqê li gorey wan plan û dîtinê Emrîka nebît ku pêşmerc bo bo hikûmeta Sûdanî jî danabûn û ta vê kabînê jî Boçûnê Emrîka ev ne ku êdî welatek Bes mebesta min ew e çarçoveya hemahengiyê ew eqliyeta berê birêvebirinê de hebûye. Dê şêt qonaxa bihê di hevsengiyê parêzit. Wekîl def yanê vê rexî dibêjin ne şîş bistê ne kebab. Kak Civan ew rîdanê piştî heftê Oktoberê çêbûn ku ta radeyekî hem berjewendiyê welatê zilhêz xasendê ku Iraq rî bi rî wan kêşa nebît wekû Lubnanê wekû deverê dî Tevlî vî şerî nebibît sereray fişarê di van lanê çekdarê di nav xwe Iraqê de heyîn. Lê bi dîtina min ew balans ragirtine carê bo vê qonaxê piştî layanê yê çekdar bûyîna deselatê fermî zorîneya kursîka ketiye ber destî êdî ragirtina wê balansê dişte çarçovekê dî de an ku ew bi xwe deselat e. Fişarê li hikûmetê nake, biryar xwe destê wî de. Bi plan û bernamekî dî di reftarê digel van gorankariyê deverê te kirin. Emrîka jî bi hêlî çavdêriya wê çendê diket. Bizan lanê te çakder plan û bernamê wa dê çi bin aya 18 şebî dê berdewam bît ku evrokê 18 şebî bi gore encamê hilbijartina bi xwe dibîta deselateka fermî li vî welatî. Ku aya ev çeke di destê yê hikûmetê de bît, ev xwe 18 şebî de bîte hikûmet û bernameyê dê ew bît ku vî çekî êdî çarçoveyekê yasayî ku ew zorîne jî dibin di perlemanî de tevlî yê wizareta ya berevaniya Iraqê bikin ka aya Emrîka dil ser van hingawa heta çi ratiya rastî bît. Da em bêne ser karîgerî û rolê Kurdan yani hemî dema jî weke fakterekê giringî aştî û aramiyê bîne cidaş navçeyên diyên başûr û naverasta Iraqê heta navçeyê dî jî. Yekem wêzga çarçova hemahengî dê Hewlêr bit û dîdara giring civîna giring girêdayê pêkînana hikûmetê jî nêvbera Serok Barzanî û Nûrî Malikî wekî tê çaverekirin. Kurd heta çi rade çên cida ji babetê pêkînana hikûmetê hewl bidim taybetî jî eval Kurdistanê heyî ku parastina hevsengiya hêzê ye taybetî jî nêvbera Tehran û Washingtonê bo Iraqê jî wê pêşkêş bike bi giştî êdî navçe hemî wekî Kurdistanê lê bê. Kak ji van ya veşartî nîne bo hemî layekî. Li sala 2003 ta 2004 ew corê rêkeftinê di navbera layenê Kurdistanî û layenê Şiî de hey Iraqê çi pêngav havêtîne bo xwedî destûr çendîn berbest û kêşet mezin derbas kirin ji bin bendê heftê yê yê Civata Emnahiya Nîvdewletî derket Iraqê dergehê diyê navçê welatê Erebî û yê cîhanî bihate vekirin. Her çende tûşî gelek girifta bû bi taybet tîrorê lê qonaxê baş derbas kirin. Ji 2004 û ta evroke ew ew hemahengî û ew rêkeftinê di navber de navbera va her du layana de heyn şêwazekê reftarkirinê hate kirin ku êdî berjewendiyê her du la hatine têkdan. Hem navmala Şiî tûşî kêşe û girifta bû pertewaze bû, her navmala Kurdî jî tûşî kêşe û girifta mezin bû pertewaze bû. Anku hemî layek tê de zerarmend bûye. Evroke Eger taybet jî tu Bexdayê helwîstê Îranê ku çendîn serkirdê tu bi taybet jî qaanî gelek cara seredana ya Bexda kiriye hewl daye yêdî ew şêwazê yê yê reftarkirin û ew rêkeftin e û ew boçûnê tevbeşê di navbera layenê Şîî û Kurdî de heye bi taybet yêdî vegerine wê rêçkê ku yêdî Îraq ji van kêşe û girifta derbas bibît û me ev çende jî dît ji Kongreyê Mibsê li bajêrê Duhokê daxuyaniyê yê serkirdê Şîa pitir kevne di vî çarçoveyê de ango vegerine. Wî çarçovê rêkeftinê yê ku şeraketeka rasteqîne bête kirin, yê dî hemahengî îdara vî welatî bête kirin, kêşe û girift bêne çareserkirin, destûr bête cêbecêkirin ku ev e daxwaziyeka giring a ya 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 layenê Kurdistanî ye bo Bexda. Lewa bi boçûna min di hewl ê te dan Qonaxa dahatî eger kabîneyek dirust bibît jî yê dî ew kabîneha bibîte kabîneyek rengvedana layenê diyet Iraqî hemiya bît bê ku layenek bête piştguhkirin lê bi taybet jî ew kêş û giriftê yê dîr û dirêj di navbera Herêmê û Bexda de heyn yê dî layenê Kurdistanî digel yê Şîî hewl dan van kêşa çarçoveken û çareken bi qonaxê dahatî ku fişarê Emrîkayê cidî jî di vî barî de hene. Îran jî xwaziyar e sererayî ew kêş û giriftên nav xwe Îranê heyîn hewl det êdî ew kêş û qeyranê di nav Iraqê de bi rengekî çare bibin ne karîgeriya xwe xirab li ser berjewendiyê Îranê hebî. Hostatê te hizra min belkî hê eqliyetê taybetî jî gorankarî bi ser de bin eqil bi xwe bi taybetî jî serbor re wergirtibin wekî li def Melbadîniyê jî dibêjin pîrê Te eqil yan te serbor gotin eger serbor bi serê me hatin ez ê eqlî wergirim. Omêda me jî ew e. Hîviya me jî ew e. Gelek spas berêz Bedirxan Zawîteyî şirovekarê siyasî ji Duhokê hîn gel me de bûn.